جبوكو ام بيتر لسر جيانا سينماگر ببورن منصور كرميان ناس بكن نها هفسروكي كومينا سينمايا روج آوا نعمان يجيت لقلما أمادية بلي بريز نعمان دمات باش با شخوا سينماگر منصور كرميان جي روجلاتي كردستاني هاتو بري خدا روجاواي كردستاني وجهه خود ناوا شورشان وزي تيرمهي دا گرد هنجي رولا شهيد منصور ياد شورشا روجاوا وقادا سينما دا هون چاوا دبینن؟ یعنی هم چاوا بیجن بگومان ایرو علی تب چاند و علی کومینا فیلم روجاوا به خودی درکتنه که روشا هایی پیناسه کرنه که درکت یعنی ام دزانن جبو دولت داگرکر جبو ایریش روجاوا بکه هنجته که نه لازمه ایدی yani ev erişe Davide medit ku yani jiboyvi millevi askeri millevi siyasi pirgiring nine esas da Armancavi yani hebuna şoreşa rojava hebuna gelle kurd buha jiboha xatere kedibine yani daxuyani de jihate xuya kirin yani devleta Türk adagirker sisteme ki ser esası faşizme diçe her ku diçe xurtur jidbe yani likudere cihane bibe bila bibe hebuna kurda jibo xwe ve xatere ki dibine taybet çandu hunera kurd bu jibo xwe xatere ki pir mezin dibine levre jiber ve ki terit li Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê evsas sala politikayên asimilasyonê pir giran mesela li Bakur'a da meşandin yani ev edi ne tane xatere tane le axa Bakur li Suriye nav Bakur da nabine edi derve Bakur jî xatere ki peşketina hunera Kurd peşketina gelle Kurd peşketina şoreşa rojava ji bo xwe xatere dibine megoya bingehê de feraseteke şaş hatiye avêtin û ev ferasetê şaş ber bi faşîzme puç diçe ev yani iri psikolojiye ki kete psikolojiye ki pir xrab veke ku bejin nizane kudere erişe bike servi esası edi yani jbo yani jbo xwe milli askeri be milli siyasi be yani hedefeki vusa taybet jbo winine yani çitiş hizmeta çandu hunara kurd çitiş milli civaki de peşketina gelle kurd peşketina şoreşa rojava bike jiboyvi hedefe garabe jiboyvi hedefe av jiboyvi hedefe c fabrikayı jiboyvi hedefe sazi jiboyvi hedefe yani em dikarim biya bejin ve iro sosyal medyada emrastir tiştem vusatin yani iro kesik jizanın gehi mesela qaşo akademisyene, qaşo nivîskare, qaşo sinemagere müjül dibe binavevi ez naxwazim bêjim ji bo ku esas de dixwazin xwe bidin nas kirin yani bifikirin ser şehîd Mansur Karimiyan nivîsekê wisa dibe penaseyekê wisa dike dibêje ku me dibe min mehekê berê ji bo istihbaratê nivîsekê daye konferansekê bibûrin konferansekê me çêkiriye û me gotiye peşketina sinema Kurdî ji bo me xetere gereke komîna fîlma Rojava bê hedefkirtin bê îmhakirin yani viya kesê ku tu bêjî bi ragihandinê re mijûle û veke ku bêjin yani dibêje ez sinema re mijûle yani tiştin wisa lêkolînên wisa taybet tê kirtin ji bo istihbaratê nivîsên tezên maqaleyên wisa taybet tê nivîsandin veke ku hedef bêgirtin yani em nizanin mesela veke ku ji xwe re pay derxe îca veke ku îro ji wisa parve dike yani bir rehetê dibe mehekê berê min viya got yani îro ev derket بله دخوازم به کشی بپرسم که دولت ترک آداگرکر به تایبتی چما پیشنگین و شورش و کسین که رولا وان پیشکتنا و شورش ده هیا وان هدف دیگره yani beguman megoyet ya bingeha devleta Türk avakirine de perskireke ki pür kur heye esas perskirek nine yani hebuna xwe servi esası avakiriye ma
پیشنگین کردا ایرونایی هدف کردن جه شیخ سیدا سید رضایا علی شیرا احسان نوریا وکدن ایروجی مثلا قدرک پیشنگین کرد مثلا د زندان دنه yani vek son qariye mesmegoya hebuna xwe ser tinebûnê vî gelî ser binxistina vî gelî ava kiriye yani ev îro ji bo wî dibe ku zarokek bêjî ji bo wî jinekî bêjî ji bo hunermend bêjî kesê ku pêşengtî kîjan millê civakiya Kurd de xizmet bike û bandorker be viya ji xwe re vek êrişekî hincetekî dibîne û yani hedef digre juxare. Yani em dibin îro millê vî jî heye. Yani ev 10 sal bêtir şoreşa Rojava pêşketiye û her ku diçe bandorê xwe zêdetir dibe di Rojava de xwe avakirin pêş dikeve, înşa pêş dikeve, millê xwe rêxistinkirin pêş dikeve, îstiqrar ava dibe. Em dizanin her ku kerebe kemek mesela istikrar ava dibe kerebe pirskirêkên avê pirskirêkên mazotê pirskirêkên kerebe girêdayê tiştên civakî her ku pêş dikeve hedefkirtinekî wisa digre dîsa me goya naxwazin îstiqrarêkî çêbe naxwazin şoreşa Rojava xwe azad bibe gelê Kurd pêşerojê de vek birûmeta xwe bi nasnamayê xwe ve gel li ser xwe bimîne bêguman şoreş û pêşketin bi pêşenga kesên ku zanyar bi zanyara bi hunermenda mesela bi perwerdê pêş dikeve kesên ku pêşî vî ve dikin û pêşengtî vê tiştê dikirin devleta Tirk bi zanebûn hedef digire ji bo xwe xetere dibîne. Belê em dixwazin nas bikin herî dawî Şehîd Mansûr li ser çi kar dikir? Planên wî ê pêşerojê çi bûn? Yani evvel Mansûr ev 2017 de me hevdû nas kir 2017 de dema dirêjka filmên dema dirêjka de li Başûr li Pêncevînê me bi hev re filmê dema dirêjka de me bi hev re kar kir piranî hevalê me milê derhîneriya dîmenê de milê kamerê de û ji bo ku ev 20 sal bêtir e bi sînema re nav sînemayê de pratikî kar dike rastî jî hevalekî piralî bû yani gelek millî sînemayê de taybet millê çandî de millê zanyarî de mesela pêşketinek wî hebû servî esasî piştî dema dirêjka filmê me Şengalê de cî girt filmê me Kobanî de cî girt û herî dawî rêzefîlma me Evîna Kurd de ekîbê kamerayê de cî girt yani hevalê me taybet em dibin ya îro li Rojava ji bo pêşketina hunerê Kurdî ne tenê ji bo Rojava ji bo Bakur jî ji bo Başûr jî ji bo Rojhilat jî vek vargehekî hunerî ye û jiyanekî ava dibe û ev jiyane azad hunerê azad derî hunerê azad vedike gelê yani heval Mansûr jî gelek me ji Rojhilatê bû ji Sinê bû ev jî vek her Kurd tadayî dîtibû rastê asimilasyonê hatibû rastê zaxtê hatibû êşa gelê xwe par vedikir ku îro heta hat vederê vek hunermend vek sînemager dixwest xizmeta hunera Kurdî bike û qederek insana perwerde kirili bir gelek tevlê atölyeya bû gelek şagird perwerde kirin bizanebûna xwe yani dixwest vek sînemagerekî vek hunermendekî zanebûn û tecrübeyê xwe bi gelê vir re bi şagirdên vir re bi sînemagerên vir re par ve bike û pêşerojê de xebatên me de me dixwest piranî berhem ava bike piranî rol û misyon ji xwe re bigire arman ji xeyala wî ev bû dixwest perçeyekî ji pêşketina hunera û sînema Kurdî bibe. Belê ji bo gelê Kurd van destkeftiyên mîna Şehîd Mansûr biparêzin kar û xebatek çawa bimeşînin? Bêguman me goya taybet ji bo her Kurd ji bo her hunermendê Kurd huner afirandin berhem afirandin bi xwe şerek e yani şerekî hêja û şerekî xizmeta hebûn û pêşketina gelê Kurd dike servî esasî armanc û xeyalê me hêviyê me baweriya me ev e ji xwe yani
ام بره دجی ام راستی ایریشان هاتم بره دجی هنرمند مشهید کتن انسان مشهید کبن بس yani em dizanın gelê kurt her ku diçe pêş te diçe ancak bi xwedî derketina şopa û xetekê şehîd nîşan dane serviyê esasî meşandin û ji lêgerîna heqîqetê ji bi xweşîkayî bi estetîk berhemê xwe afirandin dewamkirin ji bo me esas e. Ev ji bo me xeteke veke Xelîl Dag ji bo me xeteke veke Yılmaz Güney ji bo me xeteke me goya çi şert û merc bibe çiqa zext û zordarî hebe yani bi hunerê xwe re bûyîn bi gelê xwe re bûyîn berhem afirandin ev ser esasê vî xetê seknekî nîşandayîn ji bo me esas e û em ser vê xetê diçin xeta me sînema şoreşê ye hunera şoreşê ye. gelek spas ji bo te Nu'man Yigît hevserokê komîna sînema ya Rojava gelek spas ku tu tevlî bultana me bû. Ser sera serçav.